ایرو سالڤەگەرا دویەمینە یا کۆچەداویە نویسکار و پارێزەر حەسەن درێعیە کۆ دە ئەنجاما جەڵتەیا سەریدە دەستیە مەها یازدان ساڵا 2013 لە مالاخوا لێ باژارێوینی دایک عامودێ ژیانەخوا ji desta. حەسەن درێعی یەک ji rêzgarbûyên şewata sînema Amûdê bû ya ku di sala şêstî de 280 zarokên bajar têde canê ji destan û ew bûyer bû weke çarçoveyekê ji karên wînî wêjeyî. حەسەن درێعی ji dayikbûna sala 1948 ye û derçûyê peymangeha amadekirina mamosteyên perwerdehiyê bû. Piştî wê bawernameya mafperweriyê ji zanîngeha Şamê wergirt û karê parêzeriyê 19 salan kir. Nivîskar Hesen Dirê'î gelek berhemên wînî wêjeyî yê çapkirî hene mîna zincîreya Amûda tehtereq ya ku têde şewata sînema Amûdê bi wê new navê şehîdan belge kiribû. Lê beşê duwem ji bersedemên aborî ronî nedît. Herwiha Hesen Dirê'î hejmareke mezin ji babetên rojnamevanî û tabloyên şîwekarî li dû xwehiştin ku pêtir derbarî mijarên şoreşgerî bûn û di ramana gîvara û Lênîn de bûn. Hesen Dirê'î piştî jiyaneke pir li hejarî û mandîbûnê di jiyê 65 de jiyana xwe ji dest da. Şêrîn kîlo ark